Anatolya Welatê ku roj lê hiltê. Ev xaka bi xêrûbêr ku mazûbaniya çendîn şaristaniyan kiriye dirêjahiya mêjûyê de, bûye war û stara wan qewm û gelan ku bar kiriye Rojavayê ji ber egerên cûr bi cûr. Piştî zayînê di sala 400 de bi zimanê latînî navê Asya Mînor li vê herêmê hatiye kirin, da ku wê û tevahiya Asyayê ji hev nas bikin. Îro roj beşeke mezin ya akinciyên vê xakê Kurdin, herçend piraniya merivên wan pê nizanbin jî. Derî ku em derbasî mijara Kurdên Anadolya navîn bibin, divê em Anatolî çi ye? Bi Kurtî ve jî ser vê mijarê bisekinin. Anatolî peyveke Yunanî ye, welatê ku roj jê derdikeve jê hiltê dikare bê tarîf kirin. Lêbelê di zimanê Tirkî de, di lîteratûra Tirkî de bûye Anadolu, yani welatê ku dayîk lê zêde ne. Mirov dikare se tercüme bike. û bûye wek wateya Tirkî jî. Anadolu û Tirkiye lêbelê nevek aynî tiştin. Eger em bi çavekî dîrokî mijarê mêze bikin, Anadoluya ev Anadoluya ku berê Xwedayê behra Egeyê, berê Xwedayê Rojavayê, jora wê behra reş, binê wê behra spî heye. Eger meriv ji Bakurê bajarê Trabzonê xetekê ber be başûrê İskenderûnê bikişîne, aliyê vê xetê yê Rojavayê mirov dikare bêje ki Anatolî ye. Sînorê rojhilat yê Anatolya û Asyaya biçûk ku dere? Bersiva vê pirsyarê gelek giring e, çi ji bo fêmkirina koçkirina Kurdan, çi jî ji bo diyarkirina sînorên Anatolya navîn bi awayekî giştî. Îro roj gava dibe behsa Anatolyayê bi giştî Tirkiyeyê tê fêmkirin. Lê zanyar duê baweriyê de ne ku Anatolya bi wê xêzê ku şikendava İskenderûnê heta Trabzonê tê kêşan, ji Asyayê cuda dibe. Baş e, ev mirov kîne ku çendîn sedeyan berê Xwedana Rojava? Ew kengê û ji ku derê hatin Anatolyayê? Anatolî meriv îro li din here derdorê Anatolî îdî heta ji Trabzonê Rîzê wan deran bigirî, yani ji mintiqa Kurdistanê wan deran bigirî, heta İzmîrê wan dera Moğlay Manîsa dibêjin, wan şehran da meriv li din here heta Menemenê wan Kurd îdî zafel İstanbulê heta Tekirdağê wan deran jî Kurd zafel îdî. Ama dawil da ji ku hatine, Kurd ji ku hatine, ji ku derê belav bûne derdorê Anatolî kir ku meriv Anatolî din here. Kurd asıl ciyê wan, wetanê wan ku rabûne derketine bi navê qewmekî, bi navê qewmekî, bi navê taîfekî ku rabûne derdorê Zagrosê bûye. Kurd derdorê Zagrosê asıl wetanê wan e eslî derdorê Zagros. Ev Kurdên ku di nav van 500 salan da hatine Anatolyê, carekê de ji mintiqekê de rojekê biryarê Xwedane em ê berê xwe bine Anatolyê navîn tiştekî aha tune. Bi salan, bi sed salan ji mintiqê gelek cihên, ji ber sedemên gelek cihên em ê niha bibînin ev sedem çine, ev tarîx çine, yani pey derpey li hev zêde bûne. Bo vê yekî jî mirov nikare bêje Kurdên Anatolyê di van salan da hatine wek misal Enqereyê
Vek misal Kırşehir'i, yanjı İzmir'i, yanjı İstanbul'u civar bu ne? Valla perxo mesela yeme dönünce Malatya hatını, Urfa hatını ama tam detaya tam kes ne zane. Mesela gotini vadı zane. Mesela diyorsun ki işte 6 sali bervi hem Urfa hatını. Düz yeki pırsıkı diyor hem Malatya hatını. Yeki pırsıkı diyor Diyarbakır'ı. Vadere mesela Ağrı hey. Jari hatını hem nezik hatını. Mesela 6 sal 40 sal bir. جورج پرو که نوبرا سالên 1832 û 1914 de jiyaye wekî pêşengê lêkolîn û berhemên li ser Kurdên Anatoliya navîn tê zanîn. Ew di navbera salên 1861 û 1872 de çend caran çûye Anatoliyayê û gelek lêkolîn encam dane. Wî divan lêkolînên xwe de hûrdekariyên giring pêşkêşkirine li ser jiyan û raboriya Kurdên li dora bajarkê Haymanayê û bi ser bajarê Enqereyê ve ne. Pero bi şêweyekî serincrakêş dibêje, ew nifşkûldû hev bar dikin Anatolyayê wekî wan pelan bêser û şûn diçin ku payîzê diweşin û li ber bê dikevin û nediyar dibin. Pero bi wan gotinan amaje bu çendê dike ku Kurd mêjiya xwe nanivîsin û vî rengî bere bere wêjbîr dikin. Pero gava ji pîremêr û pîrejinan pirsiye ka û kengê hatine vê derê, wan gotiye ev 200-300 salin ew li vê derê ne û bav û bapîrên wan jî her li vê derê ji dayîk bûne. Wekî Pero ev bersiv di sala 1860 de ji mirovên 78 salî wergirtiye, diyar dibe ku ev Kurd di salên 1700 de an jî berî wê hatine vê deverê. Wisa xuyaye Kurdên Anatoliya navîn gelek ji mêj de hatine vê derê. Na ji zamanê berê de kalpîrê me tîrek ji me re digotin ew 305 salê ber vê sürgün hatine. Sürgün şiyandine. İşte ji wa sürgünana helqê hêcî ba. Em yani 20 gundê vira. Ew jê şinda Helê Qoniyê, Cihanbeyliyê, li Haymanê. Em gî sürgün yani. Sürgün dövüşünç meratın ama naha li ser paşiye araştırmış kirin ji Haymanê ne sürgün evna gendi hatını vira ama indi navê me sera ji me re dibêje em sürgün nerê. Ola hendik diyorsun yani gotini bistini me bi. Hendik diyor mesela hinga diyor sürgün bir ver hatını. Hendik diyor işte göçebe bini قیه ارمیخ تحقیب کرنا هاتنه دوی قونمش وادره بینه دوی وادره آف هبی işte yemeği hayvancılık ve giden to ev ki me fabrika tıştıyor tüm evi hayvancılık hebi hendik göçebe şeklinde atan hendik şu diyor inga ayaklanma bir işte ne bileyim zulüm ne bileyim dış gibi diyor hatını diyor yani tam emni sana. Goçên pêşîn yên Kurdan yên bo Anatoliya navîn û Rojava bawayekî beşekin ji mêjuya Bizansiyan û Selçuqiyan û Mogolan jî. Eger mirov bawayekî hûrbînî li vê yekê bikole, şopa Kurdên li Anatoliya navîn jî bere bere diyar dibe. Di vê çarçoveyê de ew serdema di navbera sedeya dehan û pazdehan gelek giring e. Bingehîn şer û dewa, dema şer û dew li Kurdistanê pêl dane, alafa şer bilind wiye, şer mezin bûne însan ji tirsa xwe wek êrişên Mogola, wek êrişên Îranê, wek başê cemê binên wek êrişên Urus, ev sê împaratorên mezin, sê hêzên mezin tarîxê de dema ketine mintika Kurdan, Kurdên rebenciyê wek însan, wek gund, wek eşîr ji van bela qezayan xilas bibin berê xwe dane Rojavayê. Êdî berê xwe dane hineka berê xwe dane İzmir'e, İstanbul'e, hineka berê xwe dane Konya'ya, hineka berê xwe dane em ê bibînin Çorumê, Çankırı'ya, mintika me got zikê Kurdistanê lêbelê hükümlek eger em bidin Enqere
navbera Ankara û Behra Reşta wek Çorum, Çankırı, Kastamonu, Amasya, Bolu yani van mıntıkacı ev bune û ev irtibata Anatolya navin Behra Reş, Behra Spî ev rejî gelek canan jali Kurda da hatine berîn Kurdan ev kervanên hatine çûne rêwan berîne bûne faktöreke tehdîdê jî Gur bîstina min Kurda Anatolya navîn pêşî Şêxbizin hatine vêdirê. Di deme Selimiya Selim Yavuz Selim bi dema evkê da Şah İsmail da ew lê çaxa işte tiştin bûye tiştin qewmiya vir da qetiyona hatine. Çavkaniyên mêjûyî û gotinbêj amaje bû yekê dikin ku dewleta Osmaniyan ku hêza desthilatdariya serdema xwe bû û prosesên siyasî yekser karîger bûne di diyarkirina cîwarên Kurdan de. Nemaze qayişkêşana Osmaniyan û Safewiyan û şere çaldiranê ku di sala 1514 de rûdaye, wekî du rûdanên giring xwe diyar dikin ku karîgerin di bicîwarbûna qewmên Kurdan li Anatolyê de. Herçend Şah İsmail bi siyaseteke serbaziya serkeftî gelek eşîrên Kurdan hildane bin hikûmdariya Safewiyan jî, Osmaniyan nemaze digel eşîrên Suniyên Kurd têkiliyeke baş daniye û peyman bû wan re girêdane û vî rengî gelek jê xistine nav refên Osmaniyan di şereyên digel Safewiyan de. Eva set sala şanzdan da dema Yavuz Sultan Selim tekiliyên İranê û Osmanî xiraw dibin demê da gelek Kurd piştgirtiya Osmaniyan dikin vê yekê wek hûn dizanin di sed sala 11 da dema ku Alparslan Malazgirt meydan muharebesi sala 1071 da Malazgirtê ev kir vê çaxê qasî 10,000 Kurdan alîkariya wan Tirkan kiriye hemberî Bizansê. İnca yekî dinê jî mesela ku mabeyna Osmaniyan da o Safewiyan da şer çêdibû, muharebe çêdibû, ceng û cidal çêdibû, Kurd ku li ba Osmaniyan bû, Osmaniyan li van Kurdan da xwe eşîran da mukafaten erdo ax didala. Mukafaten erdo ax zaamet didala. Zaamet. Bi Tirkî timar dibêjin, bi Erebî zaamet dibêjin. Erdo ax didana wan bi cî dikirana. Rûniştidan da. İdi rûdiniştan da. Yani koçerê di wan wê rûdiniştan. Mesela ji balayê bigirî hatta evkê ji balayê bigirî hatta kêleka Konya, Cihanbeyliê, Yunako sarayên wan derin derdorî ev Kurd mintika Kurdan îdî bûye mintika Kurdan Qûnû wan deran. Ji wê bigirî çend qismekî wî mesela çûne evkê Tosya qezakê Kastamonê ji wê çûne Çorum Alaca ji wê çûne Yozgatê Sarıkaya îca Aktağ Madenê wan deran Kurdan di gundan da bicî bûne. Çend heb gund dane Kurdan bicî bûne. Eger em sîstema bicîwarbûna Kurdên Anatolyaya navîn û coğrafya û agahiyên mêjûyî bidin berhev, ew rêgeh û araste gelek serinçrakêşin û Kurdan hilbijartiye. Kurd behra pitir li bakurê deryaçeya xwe nemaze li wan deverên hênik û çiyayî û dest din akincîbûnê jiyane. Çûna bo Rojavayê herdem nehêsan bûye. Ji ber hindê hindek Kurd li rojhilatê deryaçeya xwe mane û xwe negihandine Rojava. Di dawiya sedeya 17 û destpêka sedeya 18 de raguhastineke berfireh rûdaye li ser xaka İmparatoriya Osmaniyan. Gelek Kurd her hatine mişextkirin û gelek hewl hatiye dayîn ku ew dîse venegerin welatê xwe.
ئەو کورد و بسەر ئەناتۆلیا ناوین vebûne ji sedaya hevdehan pêve terkawê jiyana zozanan ya nîvgoçerî kiriye û ketine nav gelên binecî. Ji sedaya hejdehan pêve jî koçên navxweyî her berdewam kiriye. Wisa diyar e di wê serdemê de ku hozên Tirkan berê Xwedaya Anatolyayê hevkarî û danûstanina Kurd û Tirkan zêdetir bûye. Wan Kurdan ku her ji ciyekî bar kiriye ciyekî û Tirkên revend carna başûr li cî hêlaye û berê Xwedaya Bakur bo nava Anatolyayê ji ber siyaseta raguhestin û akincîkirinê. Valla me yörük hayatı yaşamış bunu yani mala xevatına, hayvana xevatına yani derkok barınmış ne yani Suriye xebab hayvana xevatına her kil vadar işte الجوري خشون كخدي قول مش بيه فاشش بان هاتنا وراكي بونا راكي بونا محلكي بونا جندكي جندا دوره ما ده جندنا بلكي أنا أمارة أنا ده جندنا الدور ما كهنو وطنا بدره سازlık tesiri tuz gölüyor doğuyu. Bataklık bir, sazlık bir. Tarım arazi tarıma tunabi. Bir batak. Jev şunda ki batak kurmuş bir şunda tarıma elverişli duruma gelmiş. Jev şunda eden toprak reformu etti ve tarım olarak, tarla olarak balatkını. Zanyar û lêkolîner xwe dispêrin gotinên mirovên deverê û dibêjin akincîbûna Kurdan li Anatolya navîn vedigere bo sedaya nozdehan. Lê wekî diyar e gelek belge û nîşane hene û li dijî vê yekê ne. Bi van belgeyan mirov dikare bibêje Kurdan ji sedaya nozdehan pêve biryar daye ku Anatolya navîn yekcar bikin welatê xwe. Em dikarin vê yekê wekî diyardeya ji nûva akincîbûnê jî binav bikin. Ji ber ku di vê serdemê de çendîn gundên Kurdan hebûn li Anatolyaya navîn. Dîroka hatina Kurdên Anatolyê tarîxeke net, tarîxeke tek yekane tune demen gelek cihê de hatine lê wek me got çavkaniyên here kevin sala 1300 nîşan didin. İştî vê wan salan vê sed salê koçberiya Kurdan ber bi Anatolî her berdewam kirine. Niha ez ê çend agahî û zanyarên gelek vekirî zelal net û ilmî hatine ji aliyê lêkoleran de hatine nivîsîn derbasê qeyda bûne bidim. Ev jî sazbûna pênc gundên Kurdan di hundirê zikê Anatolya navîn de. Yek ji wan gundan jora Enqerê, Bakurê Enqerê, aliyê Çamlıdere, Kızılcahamam sala 1400 ve deme yaban amat vek vi naviva derbas dve gundek sazbiye si pěnc xaneyên vî gundî ji hebûne navê gund jî Kurd lêbelê bi pir hejmarê vek Kürtler ji bo ku Kurdî mirov nikare Kurdî vek Tirkî bêje gundê Kurd li vê hêlê Bakura Enqerê saz diwe yani berî tam 500 salî. Lêkolînek heye dîroka Yabanabatê divir de agahiyên hin jî firehtir li derbara vî gundî û jiyana van gundiyên Kurdan jî başê vî kesê ku ev lêkolîn amade kiriye besa wan Kurdan jî dike. Dawiya dawî nivîskar û lêkolînerên Kurd jî peyda bûne û dirêje dane wan lêkolînan ku berê biyaniyan kiriye
وان تزو بۆچوونێن لەسەر کوردên ئەناتۆلیا ناوین بێتر بەحسا سرگونی و مشەختیبوونێ کریە. ئەv لێکۆلین هەر تەنێ نەش بۆ مێژوویە کوردên ئەناتۆلیا ناوین گرنگن، ji bo mêjûya tevahiya Kurdan jî giring in. Herçi boçûnên li ser sirgun û mişaxtîkirinê ne ew ciyawazin. مختلف devre vakti muhtelif tevatüre hane. Ama vezonu ki mesela evvel baş çaldırane Yavuz Ceheli Bayezid'e çendan mal vonna iskane Maraş'a kirna. Bir vakti Maraş Gredoya Dulkadiroğulları Beyliği bu. Dulkadiroğulları Beyliği. Hen Gredoya tamamı Gredoya Osmani ne bu vakti. Le devra kanuni direkt Gredoya ev bu. Osmani bu. Dorbari Maraş'a yani Dulkadiroğulları Beyliği. Ahmet Evin. Evna vonna iskan kirna le merkezi Maraş'a ki evke taraftarı اللي بمازن که یوز سببه اوه دیسا ممکنه که وی وقتی جه کردستان دیسا چندان بلکه به صدان مال و نه اناتولیا ناوینه اناتولیا ناوی وی وقتی علوی ترکن علوی و din pırbun, Ermeni mesela pırbun. Mümkün ki Sevve Kurdistan'a, İskane, Anatoliya navin kirin. والله تشتكي اي خارج مازن مجمع تقولن حتى ما خلاص بقري مازن ما اصلا بعصا جيك جاتي نذكر و جنراسیونی نا با تشت در اوره خست. چون پرسیدم هم کی هم چی باید بریم. جبوی چی هم بریم. جبوی چهات بیداره. چما دنیا ملت کی دیدانی. ما با پرسناش خیلی کردن. عملی گریان ما بانا کشف کردن. یعنی مثلا ما دیترسیون، راستیش دیترسیون ما اصلا باس نداریم. مثلا از تیشکی بیشیم از زاروک بوم ام دمالد دلیستن. شب اوت نبون یعنی من لامپ تو نبون علتیر تو نبون لامپ قاضی بون جیرانک دو سال جمع کن بیارانجی زار مالبات که جمع کن بینه هجاب بریستانه işte بگوتن مالک من ته کنجی واری فرید تو işte دیویژن سه جن چهار میر yani vaj buna çi gotene vaj gor evkeme bana gotene ki işte ki xelver moy xare maj bir neve ev tim bir tane جا مثلا کو ما بین حدود ایران و عثمانیان دا شر شده بود یعنی منازعه شده بود سر حدود سنور عثمانیان و ایرانیان دا جانان حدود دگهراندینا او چاوجی مثلا هم جعالی ایرانی هم جعالی او که جعالی نهای عراقی سليمانية حلبچي واندرا شيخ بزنيان مثلا شيخ بزنيان آنينا جي ازرمي بقري جي ازرمي بقري حتى روخاي عرفاي واندرا حتى مرعشي حتى ملاطيا واندرا حتى عنقري لعنقري مثلا خايمانا واندرا وان بجيك شيخ بزنيان حتى بايبور دي واندرا مثلا رئيس بلدية كيفن اسطنبولي بدر الدين دالا شيخ بزني اوانجي واندران چند جيان دا وان بجي كنا جمانا چه كو اردو آخي وان قسمكي وان اردو آخي وان جدستي وان چيه چونك ما بين عثماني و ايران دا جبونا السنور حدودي او كفشه كده تازه حدود كفشه كده كو كفشه كده چار حبيل لآلي ايران مانه لآلي نظام چه مانه اردو آخر خواهون دا کرنه زم عثمانیان جی داود اما وان بلاف کدن چون کو چرکس جبر دست اوروسان روینه اردو آخر عثمانیان وان جموشه ازرمی وان درن ارزینجان بگری حتی وان دوزجه وان درن بولیه حتی وان سقاریه وان درن وان بجی کریه یعنی وان بلاف کریه
نه هما لجیه کی وان کم نکریه عثمانی ایشخ بزنیان جی وصابیه اما ایدنه مثلا اغلبی وان آنیه جه حتی قونیای جه واکور قونیای دست ببی که حتی بندست انقره وان درار کردان بجی کرده جمعنا چه سه حبه چند حبه وان کوچر بونه عشیران کوچر بیا عرض و آخر وان تنه بونه لوی هاتنه رو نشتانده چند حب عشیره وان ما بین عثمانی و او که دا شهر چه بیه صفویان دا دوی شهر دا او بونه آلی عثمانیان کریه عثمانیان جی مکافاته یعنی که مکافات تلطیف کریه وان عرض و آختانه وان چند حبی وان جی دنو ما بین وان دا اشقیاتی نظام چه ظلماتی تشتی و صدر کتیه جی خوار کرنه آنینا وان دران لوان بجی کرنه یعنی بینا سرگونی بیش مرجین سقا و هوایی هجاری و سیاست و شر و بربریه دیاردەیە کۆچکردنێ کریە پارچەیەکی بەخترەشیا کوردان وسا کریە و ئەو مرۆڤێن بێگونە ji deverekê biçin deverekê. Hindek ji van mirovan qîma xwe bi mêjuya zarekî û gotinên bav û bapîrên xwe aniye, hindek jî ketine dû çavkaniyên nivîskî û hewl daye bizanin ka û kengê û ji ku derê hatine vê deverê. کتابێک مخواندنی قەستێک مخواندنی بەلگێک من دەست خەخستنی لە گۆرەی بۆ بەلگەنە من تامین که خیورت میشکر کرده ما Anadolu'ya ağırlıklı eş doğru o diyor bana vatana tarihe dönemi Abdülhamid 1760-70'lerde vatana doğru Hoymane, Cihanbeyli'ye Koçsaray'a, Kulli'ye Polatli'ye, Yunak'a hepsi bu yine. Luguri fikrimin per sebebatına. Hana tırnabarada din, mezhep ayrılığı, ikincisi siyaset, politika Osmanlı'ya lısar etkili bir göçeber bu yine. Luguri fikrimin sürgünüye. Buwan belge û lêkolînên zanistiyên van salên dawîn mêjuya Kurdên Anatoliya navîn jî hêdî diyar dibe. Çi ji ber raguhastinê be ku serpêhatiyeke dilsoz e, çi ji ber koçeriyê be û çi jî ji ber peydakirina axeke bi xêr û bêr be, Kurd bi cîwar bûne li Anatoliyaya navîn û wan gundan jî ku Kurd lêne û navê wan Kurdiye lezeke nû bi lêkolînên ser mêjuya Anatoliyayê xistiye. Baş e, dema ew hatine vê deverê li kê rast hatine, çawa digel wan têkilî daniye û ji raboriyê heta îro çi bixwara anîne. Adet-i Emer'in Türkçe ne uymuş adet-i Emer'ine İmranmış metibine. Ev yine adet-i Emer devam tekine. Evlere misafirperver, evlere ve günde misafirperver. Kaz ilk adil der nome. Barın ziyafeti wan pedin, rakatın. Sema nivanek mare ma sema ma az vet zonum. Sema mare ma. Jene Emre Türkiye. Jene Emre Türkiye. Az Türkiye kurmancı ki karşımış evde bunu o kadar güzel havre geçim ettik ki. Hemen haft kurke mene yani 24 tur ne mene yani. Damar cevap vermişti bana da imkanı he. ما ترکی دادن وادارا ما چرچه دادین. او چرچه دادن واداره işte موت دانین پاییزی تری دانین مبرد گون حلق وادارا ما یشنای تنه بوندوین نها işte 10 سالم hat vagundana av hatene ben terkos ava terkos yati her derme yeşinay boy avey beri avtene bu ev balcan malcan eme git terka danin mecil vadarna ma her dawan ma ganin dawan ma ced dawan yani ev kama terkava hobu çünkü ev medgoten ev çerçe ev dağıt vagundana diyeme terki ne zani ev düşün ser wana ne go çıp khazi biz ne zani çıp proje ya hatta
Ev du artık şuyun hatını ev bir zanik ev çıdı kazı ev zanik şu hava çıdı kazın artık ev du yani bir hareket bina zaman meri akraz bir desta hareket dikir bir ya şuglavan ver bu. Kurdên Anatoliya navîn ku berebere rewşawana aborî sererast bûye, nemaze dwarê pez û dewar xwedankirinê de bi ser ketine. Ji ber hindê wan berê xwe daye bajarên meziniyên wek Îstanbolê û Mîfrot nelwir. Di dirêjiya 500 salan de Kurd bi yekcarî hînî vê deverê bûne û tew ji bîr kirine ku ew jî demekê muhacir bûne û ji wan Kurdan re ku nû hatine vê deverê gotine muhacir. Anko ew bûne akinciyên resen yên Anatoliya navîn. Bele. Kurdên Anatoliya navîn ji berê de bi salan li mintiqê xwîkirina heyîn ve mijûl bûne. Keriyên wan ê pêz dewar hatim hebûne û goştên van heyanan, ev heyanan xwî dikirin û gelek ji van heyanan dişandine bajarê wek İzmir, İstanbul û Trabzonê rêwîtiyên wan salan nêzîkî çil rojî digo hinek dinivîsin. Çil rojî ajotiye rêwîtiya wan İstanbolê demek tê di destpêka sê sala bîstan da nîvê sê sala bîstan da piyasa goşt dikeve destê Kurdan Ömer Kart yek ji wan navdarên Kurdê Anatoliya navîn û Kurdekî bazî de Mehmet Bayezid emana hevkariyê dikin, hêzê xwe dikin yek û vê piyasayê ji destê Arnawutan digirin û hakimê ew ê dibin. Qismekî wan bi çandinê ve ziraatê ve mijûl bûne. Di devrê ken da beşeke wan jî deve dikirin, an jî den dikirin ji Sûriyê ji bo ku karên barkirinê, karên eşya tiştan bi mintiqe ji mintiqekê bi mintiqeke din. Kurdên Anatoliya navîn hêdî hêdî digel çavkaniyên dêrîn, çavkaniyên nû peyda kirine ku pêdebar û jiyara xwe bikin û vê yekê kiriye ku guherînên nû rû bidin di jiyana civakî de. Vallahi geçim ama reşberiye dikin. Li va derna işte cê direşînin, genim direşînin, bazen ev bakliyat dibên noka direşînin, ev ciyê me li Kesikopî hûn hatin wedî li va derê Misir direşînin, fasil yani yeşinayî artık tiştê wertê reşanirî. Li gundê me bi li yekdera işte demir çelik madeneyî kevrî hesin, wa kevr lê dixînin. Va nav da heft gund em naberê du baraja dane gundê me avtine. İşte vadîj got 10 salek avê ve xornê hatî ama li boy ki em ê araziya xwe pê şixula xwe av bikin avê wertin em di nabera du baraja dan ama li cikî din be me dî ew li heranê ça av kişanire li her derkê tu her Qirşêrê virayê Qirşêrê hey Qiriqelê hey Qizilirmak ciyek duwa dernara çün her derek avê dîne ama li va derê em di naber da heft gund Kurmanca din em di naberê du baraja dane Kesikopî İrfan li barajê Kesikopî ten avê dîne ev cara gundê me din yek avê nayîne. Muhakkak farkına batırmak ki kültürel anlamda, maddi anlamda her çeşitlik değişmiş bu tabii. İmkan kolema berep bu gap hasba tarihmişi tıkırın. Name motora en son model tıkın yani. Her imkana araba tuna bulvi günü gunda tüçün gunda bayağı tüçün kolema Makya'da tüçü Ankara'cı var. Bayağı tüçü Ankara. Eminat saat ki dolar araba katını terin Ankara yani. Her çeşitlik teknoloji değişmiş bu yani. Her imkan gayel baba. Kanemin go serenimin yar goyarate şehit kirin birin günde kırışır yar Heze çume çiyayı gabar Kanemin go serenimin yar goyarate şehit kirin birin günde kırışır yar
واشتو حالك استدامه گل و بونه رنگ به رنگه ما بشفته گو مال دجمنا خوینا سر خیر درجینه فولکلۆرا کوردان gelek dêrîne. Nemaze pêşketina kultura zarekî wisa kiriye û kelepûreke dewlemend û berfireh pêk bê. Kelepûr û kultura gelê Kurd her wiha rengvedana wê xakeye ku Kurd lê dijîn. Kurdên Anatoliya navîn jî digel tevahiya wê hejarî û tengavî û qayişkêşan û bêwelatiyê jî kultura xwe parastiye û xweşbîr nekiriye. Her şeyden önce amme aşiretni. Aşireta ilişkiye yine kuvvetli. Yani kültürel olarak, ondan sonra tarihi olarak, yaşam olarak ilişkiye hin fazla ne. Tabii ki ve hatta bir rokajı devam tıka. Halen etkiyi xel serme. Ya sema 10 gün, 20 gün, bir ayda o boşu. O mekej boşu. Dolema vaziyeti ikrami karşılama grana pe masrafa Şimdi düğün dola, ametün dol. Davet kurban şametür falan dola meş davet yeme. Komşu bir yardımlaşma bön. Ametünü okuntu. Fukara ki dola ka loki ka bezavcine. Köylü ever yardım kın. Aynı şekilde cenaze kime bu gün give avra her cenaze سر لگند خمشی خواهد که خواهد تلویزیونی خواهد جاو نکن رادیو خواهد جاو نکن یا سوی مرید کشنن کرن شکا اشتگاه خواهد ترس خواهد کرن افن شکایت خواهد ترس خواهد کرن او نه تنه برای او مزن یعنی امنه مزن خاطر لمیشت کنه امنه نه تنه یو کنجا خواهد وقت کرن لمگو بنا بیتے کے کولو بنا بیتے خلقی لا بیرم لیلا کنا چیتے حجیا بیرماتی لو زمک تاوے مگوار بابتایه الود دوتته آنانی حتانی که مای مالمانی آترس بشوت یاکه عادت ما urfe ve adet ma yeki. Kurban diye Anadolu ha. Her bölge gelenek görenek olan farklı ne. Gelenek görenek mezi. Hem çoğatını merkal bir ekçidi mi düzenlemiştik. Kal bir işte mescidi meyvane tadı azıcık musaada tiaravi şokçi şede çelik yapıp da manga ben tarafından çelik yapı manga.
چلی که خوب بدست بعد دایسا وی بدست شیره وی پنیره وی کردین آناتولیا ناوین کلترا خو پاراستیه لهنده گوهرین جی تیده هر رو ددن جبر گوهرینین لدنیای هنده کس جی گلی و گازنه خود گنجویه که همه کرک بون چوک بونی یاست بون مثلا که گنج تمرین گنج مر 3 ماه یاست کردن باقی خفتان الخا کرنا خفتان کنجه خیلی ترس الخا کرنا جکت خیلی مزنه ما ترس خط کرن ondan sonra jeneme vakti şin tıkırın servis cenazeyi pura khagi turç kondun. Ondan sonra rüyeka gi komple turç kondun. Yani yaseme pregram. Barek tuatın mesela amış büyükşler cenazeyi. Ekte budun kamani büyükşler temez ki ser arabaya haspa nike gredona. Baron gredona. Xaraya banyonu buğutanak mali yasra ma şarj kın. Şakre banyona. Bare vaki vangno pere bakmun. Yani bağlı bun. Halk birbirine halk pır bağlı hav. Ama noha ame meskini gittikçe eden iyi bir tabi. Gittikçe tav hav tabi. Neka örf adetana tinen. Örf adeta beri buk derd xıstin yani. Buk derd xıstin danin. Buk serya ber perde der nedket. Serya. خب کسی ند میراند این پاشه اشته یا بچه سر یا شم واسه یا بوتا ما غزور ده که ما بو کار دست من بو که سر یا شم و بچه دست غزور تشکه پیدا کرا برف عدت بری بر غزور نان ند خورن کسی که بوکا بره بر غزور نان ند خورن بوکه دکرن حتی جیله خودون نان ند خورن که غزوری زنده دا ایسا که یه غزوری زنده دا ایسا یده یا اینوار نان بخورانا بوکه نکا فد مدت نه کالا دن نه پیرا دن زار یا خود ددن دست خود ددن حمیز خود ددن اوکی خود ورف عادت ما بره کالک راد برساک جیله دستا دوست همه جیله خود بر تالده خدا دادانی گلن آناتولیای کو چندین سده بزمانن جدا هر سترانه که دبیجن وکی رنگین جیاواز ین چین و نقشکینه کو تکیلی هف بونه کردین آناتولیا ناوین جی کو گلک دوری ولات خونه لهر خو پاراستیه و جیانک نوش خوره دا مزراندیه بگومان یک جه چین و نقشین هری سرنج را کشن. باشه وان مروان کو مجبور مانه جیانک بیدنگ و آسایی ببن سری چه تنگاوی دیتنه و سرپیهاتین خزم و مروین وان و لدورین دن دجین چه تأثیر الوان کریه؟ شخصایی تا کسی ندزانی حالا بچه کسی ندزانی işte gayet go yani java 20 sale verda medzanen şahsayet zanen Halepçe zanen jberwe menet zani jiyana ve derjiyana ki xatar bu jberçu xatar bu am de tabi qatiyana watına cenedine cephede bakın yani vestiyana و خان تشتك بخون يعني خزاني كزعف ابو خزاني عمري مش قشت ايش قشت ما بعمري بزماني خزاني كزعف ودر ابو حتى كنجي حتى اني صار شيست بينجا حتى بحفتي ملت فيدن او دري المانيا وابو ملت گوچکر شو المانيا کردین آناتولیا ناوین کو ادبیاتک زارکیا دولمند هەیە بژیانە خۆ بوونە پارچەیەکی ئەدەبیاتە نویسکیژی و بوونە بەحث ji ڕۆمان و کورتە چیرۆکێن جور بجور یەن ترکیرە مەبەسە سرگونیا کرد سرگونا کرد سرگون مەرف dikare bêje ku qedera Kurdên Anatoliye qedera wan müşterek hevbeş bekdine
belki boveji hin malbatan nave zarok xwe wan salan nave zarok xwe danine sırgın. Ji bo ku vê êşê vê kederê bi xweş bîne zimên. Îja eva tiştên tarîqî ev qasî tiştên tarîqî ez ê distê mînaka bidim. Eva mijara derbasê edebiyatê jî bûye çend nivîskarên navdar besa van koçberiyên Kurdan sirgûna Kurdan jî kirine ku heta hani Rojavayê hatine. Yek ji wan Yaşar Kemal malbata wî ya xwe dema ev sirgûnên Kurdan di sala şerê cîhanê yî yekemîn dest pê dike malbata wî yek ji wan malbatên Kurdê ku ji wanê berê xwe de Çukurovayê hinekan çûne derketine Konyayê sirgû bûne. Yaşar Kemal de romaneke xwe de Kimsecik besa malbata İsmail Ağa dike. Eva gelek rexnevan lêkoler dibêjin ku eva malbata Yaşar Kemal bixwe tên wira rêda di vê romanê de tê gotin ku di rêda zarên sêwî û se kûçikên bêxwî bi hezaran bi 10,000 zarokên bêxwî û seyên zarokên sêwî û seyên bêxwî sa li rêda her derê cih girtine xwestiye faciaya şer bîne zimîn. Mexwespart lêkolînên mêjûnas û lêkolîneran û gotinên neviyên Kurdên vê deverê û vî rengî me hewl da ku em şopa Kurdên Anatoliya navîn bajon û serpêhatiyên van mirovên mêvanperwer bidin ber ronahiyê ku hindek jê di bîra mirovan de mane, hindek jê jî winda bûne. Di beşa bê de ji têkiliya jin û mêran û koçkirinên nû bigire heta kelepûr û bihayên îro em dê behsa gelek mijaran bikin û Kurdên Anatoliya navîn bêhtir binasin.